Kurtejiyana xwe bêjim wê bê wê dirêjî be. Ez weka ku ji bavê xwe wana bîstiye sala 1933 çara de ez hatime dinyayê. Nizanim yanî li gorî nifûsê ew kî be. Piştî wê yekê me zehf zehmetî dîtiye malbata me û ewa me ji birçîbûnê xelay hatiye. Piştî em mezin bûn ku me di medresa de xwend, bi wasta hinek şi'rên Seydayê Jigerxwîn, Bi wasa hinek vê memûzîna Seydayê Xanî ku hinekî behsa Kurda kiribû, em bi Kurdîtiyê şiyar bûn di sala 1950 de. Em bi Kurdîtiyê şiyar bûn feqet wê çaxê tiştek tune bû. Ti ronayiyek tiştek tune bû. Ne partiyek hebû, ne urgutek hebû, Kemalîsta her tiştekî qedexe kiribûn û zehf zulm li vî miletî kiribûn, vî miletî dabû sekinandin tişte de bû. Bûya wayî me neka hevdu nas dikir. Ez bûm Derwêşê Se'do vana ku li Qurtalan hebû. Çend hevaval hebûn. Wisa ji tiriyê desta derbas nedibûn wê çaxê hevalê ku me ew kir. Ma bûya wayî dewam kir ku di sala 1958 de sala 1958 de ku 14 Temûzê de înqîlabekî dewrimekî li Iraqê çêbû li li Qraliyeta Iraqê Cumhuriyet ku hate elankirin efwa Serok Barzanî derket. Wê çaxê Rûsya bû efû yanî îzina wî dan ku bê welat de. Ew jî waş xwe nivîsandiya Kak Mesûd vana temama. Ew ya mesela pêşî hate Misrê, ji Misrê hate Kurdistanê. Hevalê wî jî li gemiyekî siwar bûn hatin Basrayê 16 Nîsanê wan dera de. Ku Serok Barzanî hate Iraqê, di Iraqê de mada sisêya ku got Kurd û Ereb mişterek in di vî welatî de. Partî Demokratî Kurdistan serbest û hebû ji xwe sala 1946 de Partî Demokratî Kurdistan Mahabatê hatibû damezrandin yanî hebû. Feqet di wir de bû fermî. Çû piştî ku Mahabat çûbû ji xwe Iraqê ew jî girtibû weka qedexe bû, dizî hebû îdare dikir. Îca ku ev yanê kir ku Serok Barzanî hat û wiha şiyarî çêbû rabû înca me xwest ku bo re têkiliyekî deynin. Di sala 1960 de di payîzê de di heb hevalê me me anî ew kir me weşand dewrê me got têkiliyê me wan ku vev re bi têkiliyê me vev re çêbin. Kî bûn? Bi Kurdistana Iraqê partiyê re Partî Demokratî Kurdistan. Navê wan çi bû? Li vê? Navê wan kî çi bû? Navê ê ku çûn. Her du jî rehmet kirine. Yek Mela Çelebî bû ji Giresîra bû, yek jî jî Mehmûd Oqutucu pêxçî dikete dedeqê wan de re meşhûr bû hat ew kir Mehmûd Oqutucu jê her du jî rehmet kirine. Tune ne vêga belê. Ha. Belê. Ma ewana çûn hatin, çûn hatin me got çawa bê got îca bê çawa wan bişîn çûne bi Sûrî wan şande Kurdistana Sûrî mala Haco wana ku wan nas dike partî nas dikirin şandin ku avaneyanê ke hevalê me ne ji Tirkiyê hatine mektûbekî ji partiyê jî anîbûn ew mektûb Hinekî li serê cewaba wê de derwêş wana dan wan tatmîn nekir, pê razî nebûn pir Canîb Yildirim ew xatekî bû, belkî tenavî 20 bû Canîb Yildirim, şe rehmetê vêga Xwedê rehma xwe lê bike, ewî cewab da bi çekê ew bû. Canîb jî wê çaxê Tirkiyeyê jî partî wana de bûn, partiya karkerê Tirka de bûn, partiyê de nebûn. Yanî partî ji xwe çênebûbû êşa. Ma çend cara em li virê civiyan, Sal 1963 û çar wana de ku em partiyekî çêkin qadro dan me de tune bûn. Me teklîf li Yusuf Ezîzoğlu kir, viyê Silîvana qebûl kir. Qebûl kir lê feqet got ez nikarim bikim ez ê mervekî di şûna xwe de deynime wê derê. Ewî jî axir ew nebû. Vê paşê rehmetî Seîd Elçî ku hat, Ku Seîd Elçî hate Diyarbekir, Diyarbekir geriya, bi Faîq Bucaq wan re xeber da li Sêwrekê û ew katibekî Şêx Seîd hebû Fehmî Bilal. Kete navbeyna wan û Faîq Bucaq qebûl kirin. Şerafedîn bi xwe ku di vê paşiyê de hinek kitêbekî di heyata xwe nivîsandiye dibê çûm du şeva li mala wî mam, li mala Faîq Bucaq. Ez û wî hatine Diyarbekir, me li Diyarbekir partî çêkir. Ewan pênc heba partî çêkir ku yek jê Yek jê Seîd Elçî bû, yek jê Faîq Bucaq serokê wan bû, Şakirê Minarî bû ev yek ku Şakir jê re dibêjin û Umer Turan hebû ew jî xelqê Eroyî bû û Derwêşê Sedo Vaner pênca partî çêkirin. Piştî Faîq salekî çûn şehîd bû çû Seîd Elçî kete dewsa wî. Înca vê hadîsa Seîd Elçî û Doktor Şivan ku çêbû, Seîd Elçî ku çû Iraqê û hate kuştin ew bû ev hadîse çêbû. Êdî partî wiha ma. Partî ma Vê paşê Derwîşê Sedo. Ku efû derket yanî hate malê de got em partiyê careka di çêkin. Em li Weysilqeren li wê newalê civiyan me partî careka zî da Bezran Derwêşê Sado bû serokê partiyê. Sala 1971 de bû yanî 71 de bû. Li wirê qerar standin got heyetek wê here ji vê derê bi Kurdistana Iraqê re bi Derwêş re herin ka dirûma Derwêş li wê derê rewşa wî çawa ye. Bi çawa wî nadikin têkiliyê wan çawa be. Ca yek jê bijî bijartin ji wê heyetê re yanî. Ez jî di nav de çûm. Em çûn di zaxo de em derbas bûn. Melçem xist pir tune bû. Wê çaxê ev piranêkê tune bû. Melçem xist em derbas bûn. Piştî ku Melçem xist em derbas bûn em çûne Zaxo, em çûne ba Îsa Siwar. Îsa Siwar bi trimbêlekî meşande Dihokê. Ji Dihokê meşandine ser singê Leqene ê partiyê Leqene weka îlçe weka Herêma bilgeyê herêmî ne yan tiştekî wisan. Ew serokê Leqî Elî Sencarî hebû em li balê man. Ê weziyet jî bû ba çile êdî bûbû nêzî çile bû. Me got verê berf bê û li Tirkiye siqî-yûnetim ehwalê siqî-yûnetimê hene û ew hene rewşa awarte ne baş heye û îşê me zor e. Got hûn herin em karin teklîfê we çine ji partiyê re biçîn. Lê ku meriv bê li Kurdistanê tev karin meriv Mele Mistefa nebîne got nêjay pênc qurşa. Ew ji me re got yewkê. Me got gur û hirç me bi xwe di vî çiya de welayî me yarin. Ê navbeyna hikûmeta Iraqê ku ew yazdeh Adarê de jî bi çek xirab bûbû, rê me hinekî alê ku esker tê de bûn em nikar biçûna yanî. Em paya çûne du roja heta gihîştine Berzan. Ji Berzan paşî erebakî anîn randiwerekê em lê siwar bûn. Em çûne êdî jê re digotin Newperdan. Newperdan bû, çoman hebû. Ji ber ku çile bû, êdî serma bû, ji Hacî Umran qerarga Barzanî hatibû Dîlmanê, li wê derê bû. Êdî me got em ê bi kê re pêşî xeber din, got min ê pêşî partiyê re xeber din. Wê çarxê Celal Talabanî wana ji partiyê qetiya bû, me bi Doktor Mehmûd Osman re xeber da û bi Hebîb Kerîm sekreterê partiyê bû, me bi wî re xeber da. Got wellahî me hinek tişt teklîf meklîfê me hebûn li ser mesela hinekî xelqê burs dane wan dane xwendin şan Ewropa me got hinekî ji Tirkiyê jî ew bikin got baş e em karin çend heba bikin. Feqet pir îhtîmama wan li ser Sûrî bû girîngiya wan li ser Sûrî bû. Digot Sûrî diha ji we bêtir re benin ê we çawa be eger çi be yarî yarî demokrasiyekî li ba we heye û dibin tiştekî nabe ew re bin ê wan pir dibirin. Wela neyse êdî me teklîf me got me bi Serok Barzanî ziyaret bikin. Gotin ev ji destê Îdrîs Barzanî de ye. Em çûn qerargeha Îdrîs jî li Qesrê, li Qarsê bû, li Qesrê, Qesrê digotin, Qesr bû. Em çûne wê derê paş weka gerel Qurmay Başxaniyê bitire bûn. Înca ew nebû, me kir nekir ew ro dest destê me nekete em Îdrîs bin. Roja din me Îdrîs dî. Elî Eskerî wê çaxê ew ê wî bû biyê Celalî ku hate kuştin di wî şerê wan Celaliya de. Ew jî sekreterê wî bû wê çaxê. Mesûd Ziyad Mesûd hê xort bû, hê nû ew jî bû. Wî bi me dane naskirin, me raşte destê wî li wir bû feqet îş destê Îdrîs de bû tev. Mesûd ê îstixbaratê bû lê feqet kandîd bû, adayî bû ji mekteba siyasî re, pîrot bû rosiya partiyê re yanî. Wilo êdî heta hinek titûr be serok re bir bû me day me got ev titûr gotine ji tûnê hiske hediye ji çixara zehf dikişandin got we ji ku zanbû me got wilo wisa ji we re hatiye gotin. Me ji Îdrîs re got Îdrîs got hinekî misade bikin welay zehf vêga îşê wî yoxun e hinekî randewê wî filan zehf ketiye ser hevdu ew bûye. Careka din me dît digot ku saet 12 şevê zê xeberekî li me we, 12 jî ku nat xeberek ji me re nate min ekî tedirgîn bûm. Serê sibê em çûn di ber mekteba siyasî de polîtbüro çû çûn me dî hinek li camê dixin. Ew polîsê wir ê nobetçî wan got heyra ji bo we li camê dixin ka yek ji we re ew çi dibêjin yanî. Em çûn çi bûye got Mehmûd Osman gotiye min radiwe ji wan re ji Mistefa Barzanî Serok Mistefa Barzanî standiye Meha 12 sala 1972 meha 12 di pêncê wê de. Di pêncê wê de ku min randewe ji we re standiye saeta heft û nîva êca serê sibê ku heft û nîva wê kengê bê û ev ketine qewqanê wisa heyecanê û ew ê de paşî ew yek ji mala Hac we bû Doktor Husnî jê re digotin ji min re got ji xwe piştî hûn serok bîn miheqeq hûn derna malê wela bandek anî û jê re hinekî beyt me ew şi'r mêr dagirtin. Piştî wê yekê wele teqsiyekî anîn ya mala Cemîl Paşa bû, ew vanê Diyarbekir, xezûrê kurê Barzanî bûn, ew jî li wêrê miltecî bû, teqsiyekî wî anî. Got bira ew we beş ber ku daîm ew di wê rê de çewtê wî nas dikin yanî ev wanê li wê derê ew nuqte muqte seytareyê pêşmerga wî nas dikin. De ne heta wî rê çar heb seytare ku meriv tê de derbas bû hebûn yanî. Wele em çûn. Em çûn me bir nav da kirin wisa got ji kurê ne got nebe em Tirkiye ji xwe cilê pêşmerga jî li me kiribûn got nebêjin em ji Tirkiye ne yanî. Em Zaxo wan deran e, bira nizam bixwe. Me got baş. Got ji kur me got em ji Tirkiye ne. Ê wisa wala min çay dayne ber me dehe pêşmerge hatin got ew mêvanê Mistefa ve kî ne me got em li got rast. Me got em çay venexwin got venexwin. Çay jî venexwin. Hema zû. Em rabûn ketine palekî me dît tev pêşmerge ne me got wala ev der e. Xaniyekî di qat sê qat bû, balkonên wê zehf fireh bûn. Wala em çûn pêşmerga me ew kir, Îdrîs li devê derî bû, Îdrîs Barzanî bavê Nêçîrvan yanî. Gol qisûrê me ne, me we texîr kir 16 roj acax ew bû yanî bûya we. Me got tişt nabe ku ew bibe. Got wan bine odekî. Wala me birine odekî yek heft qas ne pir hebû, destek livîn li wir bûn û ew bû me got qê wê serok bê wê derê em ê rûnin balê ew. Qederekî man got yek hat got sîlahê xwe deyn me got sîlah me re tune ye. Paşê wî zimanî wî sorî bû me je fehm nekir. Êdîrî sat got li qisûrê me nêrin bi sîlah kes naçe ba serok me got tu sîlahê me tune ne. Ê gotin xwe rabin. Wala me rabûn em çûne ba serok. Saetek û çarîkekî me pê re xeber da. Yanî ewî ji me re xeber da me godarî dikir asê wê yanî başqa ew nezake cihadê. Înca û wilo piştî ku em ji ba serok derketin me Îdrîs got eger ku li vir dimînin ser çava çiqasî hûn ne em ê sibê we kar bikin bişînin me got baş e. Wilo me kar kir li erebakê matin zax û wan dera de heta em derbas bûn di hizûr de jî cendirmanek tiving viving bera me dan. Ji wê hingê ve têkiliya me û vê şorişê bi hev re çêbûye. Piştî ku şoriş sala ji wê çaxê hikûmê zatî hebû xweş bû waliyê wan ew wan. Sala 1975 ew anlaşılma cezar muahada cezar wê ya pîs ku çêbû kurd çûne Îranê ve têkiliyê me wan bi hev re çêbûn. Yan Derwêşê Sedo çiye nexeda ba Mesûd Barzanî û ba Serok hete mektûbek danê şandin Celal re got bira bê em bi hev re partiyekî çêkin bira yeka ayrî çêneke Sûriye. Derwêşê Sedo hevalê me çiye bi Celal Talebanî wê û Mistefa Hêlîlî. Wele wextê tenê vê paşê xeber da Mistefa ne pê re bû. Li wirê xeber da Celal îqna. Belê. Êdî vê paşê ev qiyada muweqet çêbû. Geçici komîte yanî. Ew jî hatine virê di heb hatine vê derê hatine Batmanê. Yek jê navî wî jê re digotin Kerîm Sencarî vêga wezîrê pêşmergeyê heye wayê ja li wê derê. Yek jê ew bû. Yek jê jî berê meclis başxanî bû Doktor ew Salim jê re digotin ew yanê kê vêga rehmet kiriye ew yanê kê çû. Ew her du hatine virê. Îdî xaniyek ji wan re li gundê Malê li Başirneqê ew kirin. Pêşmergeyê wan Sûriye hatin û vê derê ew kirin. Îcar rabû sala 1976 a de dîsa dest bi şer bû. Ew ya 26ê Gulanê, ew şorişa 26ê Gulanê dewam kir û dewama wê jî ev vêga ev dewleta federalî ku çêbûye eger ew şer çênebûna, Serok Mesûd di kitêba xwe de wa kitêba wî li ba min e li vê derê ye. Di sehîfa 300 û tiştek hefteyî de tiştekî wisa. Dibê eger ne ji Partî Demokratî Kurdistan bûna, Ez ê paşê şanî te bidim eskî. Eger ne ji Partî Demokratî Kurdistan bûna û ne ji Partî Demokratî Kurda Partî Kurd Sûrî bûna, ev şerê 26ê Gulanê ew şorişa wê me nikaribû kirina. Vê ne mimkin bû. Divê çiqa para me di vê dewletê de çêkirina vê dewletê de hewqaya wan jî em ji wan teşekur dikin yanî. Kak Mesûd nivîsandiye va yanî kir di vir de yanî. Ser wî awayî wextê kongere çêbû ew kongera vê paşiyê çend sal berê Ji bo wê ödülek dane wî Partî Demokratî Kurdistana Sûrî û yek jî dane ê Derwêşê Sedo ku wê çaxê ti bûyî serekê Partî Demokratî Kurdistana Tirkiyeyê yanî ya Bakur. Bi vî awa têkiliya me bi partiyê re ku nêtiyê ev bûye yanî. Û partî em partiyê de bûne. Min jî partî piştî ku ew her pêş partî damezrandin min jî li Batmanê Eynî wê salê di sala 1965 de piştî wê bi rojekê min jî gazî pênc merva kiriye. Yek yek dok mirine, hinek jî sax in. Me pênc merva me jî wê çaxê partî çêkir di Batmanê de jê re digotin koma heremî. Bilge weka yanî koma heremî. Navê wan çi bû? Navê ê ku partiyê de. Ê ku me yek jê ez bûm. Yek jê jî Îbrahîm Ramanî bû bêga beradayî bê dev jina xwe jî berda nizam çi dike yanî Îbrahîm Ramanî wa ye ew yanî ki kuro law tu berê hewqa qehreman bû ew wê ew ew. Yek jê jî Mihemed Sidîq Camcî hebû bêga li Almanya ye. Yek jê Şerîf hebû rehmet kiriye bêga. Ew Şerîf rehmet kiriye û ew Mihemed Sidîq bû û Şerîf bû û ew bû êdî kî bû? Ha belê. A Ehmed Eren hebû Tilmizî sendîqaçî bû vêga çiya rehmetê ew jî yekî Tilmizî sendîqaçî bû. Ev hev pênc me her pênca partî daniye yanî belê. Ehmed Eren rehmet kiriye. Û Şerîfê Qerqatî rehmet kiriye, ez û Îbrahîm Ramanlî û Mihemed Sidîq te ew jî li Almanya, ez û Îbrahîm Ramanlî Alman û ji baratayê ke tiştekî bêka nayê halê hez. Walla. Belê. Înca vê paşê wele me çû li Midyadê jî ew kir partiyek çêkir balgê bir be yanî komik bûn, komik ji wan re digotin. Çimkî ew ya sê heta pênca bûn başqe zêdetir bû. Kesî kesî jî gereke nas nekirina. Li ker boran çêbû ew kurê Mela Ehmedê Mela Ehmede bû belediye reçîtiya wan kiribû carekî ew bû û li Qozlix hate Hezo hate çêkirin Mela Abdullahê Xerzî wan ewil ketin vê paşê Mela Abdullah wila qetiya ji me çû gihîşte dereqê wan ew bûn. Îdî li van dira çêbû wisa çêbû îdî heta ku ev ew înqîlaba ew ê ku çêbû Ya heval meval hatine girtin li Antalya wan birine wê derê 12 13 hev wan girtin û birine Antalya li Diyarbekir heftê rojî ma. Êdî partî sekinê hinekî. Feqet em mücadela partî eger pir hindik ji vê hingê ve dewam kiriye heta vê gavê yanî ha. Ew kire. Belê bi kurtîtî ev e başqa eger hinek pirsiyarê te hebin ez cewaba te bidim belê. Yanî zehmetiyên we çê bûn we ew di rêxistinê de, di wê rêxistinê de zehmetiyên we çi hebûn? Xizmetê me? Belê, çi çi zehmetiyên we çê bûn? Xizmetê me, me ji xelkê re li vê derê ew dikirin, me kurdîtî digot, behsa kurdîtiyê dikir û li wê. Ji aliyê hikûmetê ve hûn hatin? Xizmetê me wê çaxê tiştek li vê derê tune bû, pir jî hikûmet weka vê gavçekî ew tune bû, yanî wiha serbestî ew tune bû. Me nikaribû pir îşe bikirina, bi dizî eger ku me hevdu bidîtina, civînek çêkirina, me rojnamakî batana me serê ji wan dera me belav kirina. Feqet ji Kurdistana Iraqê re heval me balê me xizmet kirin. Eger perê wan bû sîlah mîlah ji wan re derbas kirin, ew dikirin, xizmeta wan dikirin. Yanî ev bû ya partiya wê derê. Li virê tiştek tune bû. Şiyarî eger me ji Kurdan re behsa şiyariyê û filan bê wan ev dikirin. Belê. Bîranîna Barzanî de di wê şorişa Barzanî de zehf tiştê xerîb ku miletê Kurd ji Barzanî hez kiriye bi çi şiklî bûye. Rojekî di şer bûne, çiya de bûne, baran û gelêre li wan çêdibe, ji hev dipişqin, dûman e û ew e û teyroke û baran tê ku ji hev dipeşqin wisa bela dibin li hev digerin. Ku li hev digerin Barzanî jî li rastî konekî koçera tê. Pîrekekî koçer li wê derê nan li sêrê dixe. Jê re dibêje ka xêra xwe hinek ji wî nanî bide min. Bi tebîra pîrekê yanî ew jî pîrek û ew di. Dibêjin za zê keratiyê dime te Barzanî û pêşmergê xwe bira li çiyê birçî bin tu jî hatî zikê xwe diçêrînî. Dibêj xwe vî Barzanî mala me xira kiriye Barzanî dibêje bê wele ez behsa Barzanî bike zê bê şîşkê serê te xin. Barzanî diçe li qarşî wê mezinê koçera û konê wan. Dibê ev pîreka nêkê kî ye? Dibê wele pîreka filankes e wiha ye tev navê wê dibivîsîne. Piştî ew şer xilas dibe wextê yazdeh Adarê çêdibe êdî weka otonomiyekî tê Kurdistanê weka dewletekî dişîne dû wê pîrekê. Dişîne dû jê re dibêje dibêje careka dijî min te dîtiye filan bêvan wiha dibê na wele nayê bîra min dibê hal û mesela nanê sêrê ku ez hatim te wî dibê çavê min birije tu bûyî nana dibê te qenc kiriye bi te wezîfa xwe kiriye dibê ka bêje derdê te çi ye Yanî tu çi dixwazî va ew biyet bê wela kurê xwe dizewcînim. Pir israr dike dibê hewceyî tiştekî nake dibêje ez kurê xwe dizewcînim qêrek pere jê re lazim biye Barzanînek pere didê vê paşê dê dibê kurê min Bozo ye. Heye dibe dixwaze bibe pêşmerge Barzanî tifinga xwe dide Bozo û dibe pêşmerge yanî. Îca Bozo digot Zafar pir qezenc kiribû yanî ku ew kiribû zaf yanî bi ser keftibû ew kiribû wela. Jî hez dikirin milet wê çaxê pir Serok Barzanî hez dikirin ew. Mesela te Şêx Misbah we çawa hev nas kir hûn? Ê wela Şêx Misbah wextê ku em welatiyê bûn, em Silîvana me dixwend, di medresa de me hev dû nas kir. Min li Sergewra dixwend medresê de wî jî li Elebociya di medresekê de gundekî bû dixwend. Vê paşê em çûne Farqînê medresa wan de ji xwe mala wan li wir bû. Ji hingê ve bi têkiliye bin. Feqet ez viya ji te re bêjim Misbah çi dibe Rê de giş nekiriye. Rê de gurandiye. Eynî çi bûye berê ve hete vêga partî û netewî û rêya Barzanî bûye. Yanî eger qusûr misûrê me teba jî hebe lê ev ya qet terk nekiriye Misbah yanî. Bîranînêk me hebû hûn çûbûn Başûr. Li bê? Hûn çûbûn Başûr gelê. Em 20 cara çûn, zehf çûne, belkî deh 15 cara çûne belê. Tu Şêx Misbah. Ez û Şêx Misbah carekî çûne bi hev re. Belê çawa çêbû? Li vê? Hûn ji bo çi çûn wê derê? Ê ne Melayê Cizerî li wê derê festîvala wî hebû. Festîvala Melayê Cizerî e. Ku hebû me jî dawet kirin em çûne festîvalê. Kî salê? Sala 1996. Not û şeşa de bû belê. Na wila e not û şeş bû, not û şeş bû. Not û şeşa de bû. Û heykelekî wî çêkirin. Em çûne festîvalê, înca di festîvalê de ewil gotin beyanama Kak Mesûd xwendin Serok Mesûd got Mesûd Barzanî gotiye îşê me heye nikarim werim yanî. Û êdî serê sibê êvarê wisa civînekî qismekî dest pê kir beşekî paşî hiştin serê sibê serê sibê em civînê de bûn me dît pêşmerga wan dera tev girtin û wisa heyecanek çêbû çi bû golan we Mesûd Barzanî hat. Wila Mesûd Barzanî hat yekî jî xeber da got ez ê bibirim serok serokê hêja ez bibirim tu were ser kursî got na bi qetî ne hêja yanî. Ewî piştî xeberdana xwe qedand serok Barzanî hat. Serok Barzanî hate ser kursî got bi Xwedê do min mesaja xwe jî şandibû ku goya ez ê nêm. Feqet îşev got ez zaf hizûrsiz bûm. Çimkî got dîwana Melê Zerî û Quran di tûrkê bavê min de bûn yanî yê Barzanî şoreşê de yanî. Got min got îro festîvala ku ez neçûm weka xwe ew dît û Melê Zerî jî ku van şairekî wiha ew de û Xwedê ez hatim ca behsa Melê Zerî kir heyata wî xwend helbestekî wî xwend yanî ku ê Melê Zerî. Ew bû û piştî ku hate xwarê û hema derhal lê xist û çû yanî devê derî tev esker mesker ketin wî ew kê panzêr manzêra jî pê re hebûn wala wî birin û çûn yanî ew kir. Me bi destî wî girt başqa ti xeberdan me nekir pê re yanî. Înca ji ber xatirê ku me behsa Serok Barzanî û Şoreşa Kurdistana Iraqê kir, ew helbestekê ku li ser rehmetiyê Barzanî sala 1975 de, 65 de ku min nivîsandiye, ez ê wê ji we re bixwînim. Serê wê jî ev e, Qehremanê Esrê Bîsta. Qehremanê Esrê Bîsta Mistefa Berzanî tu, her bijî ey pêşewayê Kurd û Kurdistanî tu, miletê Kurd te xilas kir ew ji bin destê neyar, roh û canê me fîda bin melce û amanî tu. Ev welat bo te midamî her minet dare yeqîn, Bi xebata te ve jî ew xoş Hekîm Luqmanî tu. Miletê Kurd çi misilman û yezîdî çi mesîh, ser ji bona te tewandin lew ku xweş însanî tu. Deng û behsê şerq û xerbê tev pesin darê te ne, hemwelatperwer te zanin rêhberê Kurdanî tu. Lê di pesnê te de lal in sed cigerxwîn û hejar, kes bi mislê te neda deng rewneqa cîhanî tu. Ji siyaset çi xeber dim bo te Napolyon xulam. Ji şecaet çi bibêjim Rostemê meydanî tu. Ji edalet çi beyan kim Umer û Noşîrewan, ez çi husna te bibêjim Yûsifê Kenanî tu. Xewf û tirsa te ketî nêv dijminan tev ser te ser, kelemê nav çavê Tirk û Ereb û Îranî tu. Tanq û top û tîpê dijmin tev ji bin îmha dibûn, hem gelek serkar û serdar girtî yê zindanî tu. Sed wekî Wîlson û Johnson şastrî hem kûsigîn, Tev ji te dibîra te mestin karê pêşmerganî tu. Her bes e bo te şeref ey ser wî baxê kurdekan. Cah û menseb tev te berdan da bijîn lawanî tu. Lew di bin napalê dijmin tev de borîn umr û dem, geh li ber zanû meha bat betlîsê sewranî tu. Hib û his kirin û evîna te di nêv qelbê me da, em dibin pêşmerge carek ger ku bê fermanî tu. Ruh û canê xwe telef kin yan hemî azad bibin, leşker û hem nobedar in bo sera eywanî tu. Aferîn sed aferîn ey bavê Luqman aferîn, tu ji bona miletê Kurd vabû hem piştvanî tu. Daw û doza serxwebûna wî bi alem ragiyan, ge li Parîs ge li London dengê meb'ûsanî tu. Hêvîdar in em ji Yezdan ku muwefeq te bigêr, Şorişa te bi ser kevîtin da bi bin mêhvanî tu. Her ji Sêwas ta bi Kermanşah di bin ala te bin, Amed û Farqîn û Batman merkez û seyranî tu. Wa bi ayîna te xemlîn sûk û bajarê welat, xweş qumandan û serokê Partî Kurdistanî tu. Hem li pêş ber te merasim xundevan tev sef bi sef, leşker û awazê band û ringerring topanî tu. Qîz û xortê miletê ku reqs û hem dîlan dikin, bi gurdilî re tev dibêjin, her bijî Barzanî tu, her bijî û sed car bijî her ji wallah. Qewmê Kurd bin destê dijmin xew bi çavêm nakevî. Wa bi bimba wan disojin xew bi çavêm nakevî. Zî revî ra tanqê dijmin tên di şehrê Kurdistan, zar û zîj tev fer çiqandin xew bi çavêm nakevî. Ji xîje xîja mêkûjêtan tim li ser çax û diyar, dexl û dan tev şewitandin xew bi çavêm nakevî. Sed wekî Kawanî û Qazî Muhammed Şêx Seîd dijminan tev da dikuştin xew bi çavêm nakevî. Ta niha li ser xakê pîroz xwîna Kurda tê rijan, li Zêwzikû, Hewlêr û Berzan xew bi çavêm nakevî. Wer binêl tirbê şehîdan ew hemî pêşmerge bûn, betl û ger nasê me Kurda xew bi çavêm nakevî. Ev dema her kes şiyar e, can fîda qada xwe ne, hin ji Kurda bûne cehşik xew bi çavê min nakevî. Hin ji hin ji wan a rast û çep lê hin ji wan nûrcî ne ew, hin ji wan axa û şêx in xew bi çavê min nakevî. Hin bi navê dîn dixapin, hin ji wan bi zêr û pera, hesyet û namûs firotin xew bi çavê min nakevî. Xew bi çavê min nakevî. Ev dema her kes şiyar e, can fîda qada xwe ne, hin ji Kurda bûne cehş xew bi çavê min nakevî. Mal û zîv û zêr û zînet qet teselî nade min, ta nebînim dewleta Kurd xew bi çavê min nakevî. Gur dilî wê her binale ew bi van derdê gilan, aşiqim bo ser xwebûnê xew bi çavê min nakevî. Kapsel tarîxa wê binêrim. 1963. Bi çi hest te ew nivîsand? Li vê? Te bi çi hest ew nivîsand? Çima ew ew îlham ji ku derê derkete nivîsand? Ê wila îlham ji eşqa welat û ji ew kê bû. Miletê Kurd ser rebeniya wî û êsîriya wî û li aliyekî her roj teyare bûn wan dera bombardûman dikirin. Ê Iraqê dihatin bi yanî ew Tirka jî cana li wê digot me yanî şêx xistiye û û Îraniya wan yanî miletê Kurd di romekî wisa de bû em ê girînê bû başqa wekî dî ev çav kir. Rewşek wisa. Û xweşî û nexweşî tev heye. Me tev dîtine. Mesela xweşî pir xweşî bi min roja ku ez ticar vêya ji bîra nakim Serok Mesûd Barzanî wextê ku çû Emerîka. Çend sal berê sal li wê derê behsa Kurdistanê û referandûmê û îstiqlala Kurdistanê kir. Û bi wê çaxê ew bû ev Obama pê re xeber da cîgirê wî re Joseph Biden û çû bi wan re xeber da û ala Kurdistanê ku li ewê li me dî ku bi Qesra Spî ve ew jî ku daleqandî bû. Vê paşiyê teklîf jinek hevala çêbû ku em hineka bidine hevdû Hinekî ewqat bin, eşîret reîsî bin, mesela ê ku san şêx mêx nifûs, nifûzlî em bibin weka cesaretekî ser û mesele bê em jî bi te re ne bi vê meselanê de em te bi te re ne filan. Navê 50 heba nivîsandin 36 heb kar bûn hinek neştin yanî ew nebû axir ew nebû em 36 heb çûn. 36 heb çûn û têl ji me re girtin û têla sîpan jê re digotin ya yekî Êzîdî bû re têl yanî. Vê paşê 12 heb erebê reş û terafîq pêşiya wan de eyn weka hevdû têlsizê wan ew ke û dane dû hevdû em jî di wan de ya xelk datin di Hewlêrê de em derbatûn heta çûn ew cihê qesra Mesûd Barzanî ku ya weka ya reîsî cumhur bû. Ji xwe nû lê kiribûn bawer ke ew bû. Li ku derê? Li Selahedîn. Pîrmam li Selahedîn. Ola em derbas bûn çûn devê derî eskera gotin bawa selam dan û zam çi kirin ola em peya bûn. Em peya bûn Mesûd Barzanî jî li devê derî bû. Lêviya me bû. Ev dîwana jî yek ji van bi min re bû min jê re birbû yanî. Ola çûm me ev dîwana hediye te ola kir. Yeko yeko yek jî li wê navê me digotin yanî ev filan kes ev filan kes. Me birine jorê nan dane me filan bêvan wiha. Înca rabû sertac qesra wan li wê derê înca sertac ew kir, sertac teklîf kir got ser te şe'rek çêkiriye ku çûyî Emerîka bira wê şe'rê bixwîne wela destûra min dar şe'r vêga ne hazir e ew bû min şe'rek jî li wê derê xwend keniyanekî ne dixwest xwest şe'rê me'ra pir hez nakin yanî ez ê yeka evînê jî ji te re bêjim belkî programê tendik ji xwe me be. Min çi hacet bi hîv û rojê ûyê Ger cemala te xuya bî ûyê Hîv û roj êdî nemayî Enge ji ber perdê diyar bî û Hîv û roj her du çine ye û Roniya eksa çemaya ûyan Der cîhanê ku nebî tu yû Wê cîhan xana xirabî û. Tacê key yanî tucar e û yek raserî zilfê xwe key e û ye edl û aştî bê cîhanê yê zulm û zor ew tev de rabî û emr û fermana Humayûn bê ji lêvê şekerî yî û yê bûş û qurba çav li ber te ye wê kemer best û geda bî û. Haşa lîllah ku hebin we we yek te şepalê der cîhayan ê bi te muşrik û kafêr wê li halê wî çawa bî. Dê çikim ba Xidr û Îlyawa ya sta bikim ava heyayat ger nezer dî bi çavê şefqeyet miriyê gora wê rabî û Tûr û Sîna ye dilê mê wê yên te tecella lê kiriyî wî yê hewce nîne min bi Mûsa ya yedê beyda û esabî û û ê ku carek te bibînî wî yî zendema heta eve ye we yek ê ji dîndara te mehrûyûm zendekî wê lê heram bî û Çewtî bûn Ferhad û Mem e ye û aşiqî xeyrî te bûyûn Sedwekî Zîn û Şêrînê yê wek mûyek zilfê te nabî Bilbilê jar û xwelî sewe yer bû evîn darê gulê yê wê yê Sedhezar sor gul li ber te ye qermiçîn rû pîr û sar bî û. Li esîrê bendîxana wo ya carekî rehmê bike ye ta heta kengê bimînê yên der cefa û wî ezabî û kuştiyê çavê direş bû yûn koî û xanî û heşaya wo yar ê evîn darê te bî wê yê her li ser çol û çiya bî û Gurdilî carek vexwîne we ye li hedreta xwe bi tûletî yî wî yî lê belê xweştir li ba wî yî ger ku mîr û padîşa bî û. Qehremanê esrê bîsta Mistefa Barzanî tu her bijî ey pêşewayê Kurd û Kurdistanî tu. Miletê Kurd te xilas kir ew ji bin destê neyar, roh û canê me fîda bin melce û amanî tu. Ev welat bo te midamî her minetdar e yeqîn, bi xebata te ve jî ew xweş Hekîm Luqmanî tu. Miletê Kurd çi misilman çi yezîdî çi mesîh, ser ji bona te tewandin lew ku xweş însanî tu. Deng û basê şerq û xerbê tev pesindarê te ne, hem welatperwer te zanin rêhberê Kurdanî tu. Lê di feslê te de lal in sed jiger xwîn û hejar, kes bi mislê te neda deng rewneqa cîhanî tu. Ji siyaset çi xeber dim bo te Napolyon xulam, ji şecaet çi bibêjim Rostemê meydanî tu. Ji edalet çi beyan kim Umer û Noşîrewan, ez ji husna te bibêjim Yûsifê Kenanî tu. Xewf û tirsa te ketî nêv dijminan tev ser te ser, kelemê nav çavê wan î muhbeta dostanî tu. Ta ku top û tîpê dijmin tev ji bin îmha dibûn, hem gelek serkar û serdar girtî yên zindanî tu. Sed wekî Wîlson û Johnson Sastirî hem kûsikî, tev ji tev pîra te bestin karê pêşmerganî tu. Her bes e bo te şeref ey serwî baxê kurdeka, Cah û menseb tev te berdan da bijîn lawanî tu. Lew di bin napalê dijmin tev te borîn umr û dem, geh li ber zal û mehabat qesrê sê sewranî tu. Hib û hizkirin û evîna te di nêv qelbê me da, em dibin pêşmerge carek ger ku bê fermanî tu. Aferîn sed aferîn ey bavê Mesûd aferîn, tu ji bona miletê Kurd bav û hemkişwarî tu. Daw û doza serxwebûna wî bi aram ragiyan, gel li Paris gel li London dengê me gûsanî tu. Hêvîdar in em ji Yezdan ku muwefeq te bigêr, şorişa te bi serkevîtin da bi bin mêvanî tu. Her ji sê wexta bi kermaşa di bin ala te bin, Amed û Farqîn û Batman merkez û seylanî tu. Wa bi ayîna te xemî sûk û bajarê welat, xweş kumandan û serokê Partî Kurdistanî tu. Hem li pêşber te merasim xundevan tevsa dise, leşker û awazê band û ringe ring topanî tu. Qîz û xortê miletê ku reqs û hemdîlan dikin, bi gur dilî ra tev dibêjin her bijî Barzanî tu. 10,000 sal bijî û rih.